ناوێ دیرۆکیە باژارێ ڕەحایە ئەدێسا لە خواردنگەها خۆیان زادên تورکی û کوردی کiriye. تابلۆ wêneyên ئەدێسا bajarê xristiyanan lê Mezopotamiya li ser dîwarên wê nîşanên wê dîroka kevnarin. Bajarê navdar bi kebabên goşt û masiyên li ser pelên agir biraştî, ew û taşt û şîvên din bala Emerîkiyan ku mozayîka hemerenga gelên cîhanê ya radkêşin têştxana Edêsa. Em çikî ji dil dikin. Em wek customerê me weke mêvanê me ne, weke malbatê ne. Gotkevin vê em bihevra rûnin em de şitexilin em daxivin xwarin, servîs hemû çik bihevra wêna pêş dixê. Edvê hema ji ber wêna piştî em serkeftine. Xwarinên Edêsa têkiliyeka şêwazê sifreya xwarinên Yûnaniyên kevnar yên biraştina goşt bi tam û buharatên têşxaneyên nûjenên gelên deryaya naverast in. Ne bi tenê corên cuda cudayên goşt belku her xwarineka ji têştxana Edêsa hate derê teze ye. Kêş û hewayekî ciwan e, bêdeng e û xwarin gelek baş amade kiriye û ew gelek cavê xwe dinê. Tiştê ew ku xwarinê de bikartînin gelek xweş in. Edêsa yek ji dû baştirîn xwaringehên welata Tennessee hatiye binavkirin û niha ketiye rêza baştirîn pêncî xwaringehên seranserî Amerîka di lista rojnameya New York Times ya sala 2024 de. Ez bawerim cihêrengiya neteweyan di xwarinê de tişteke ku tu ne li her cihekî dibînî. Min pir jê hez kir. Ew vê taybetmendiyê di wî şîwazî de dibînin ku her rojeka ew dest bi kar dikin, xwarinên xwe bi kwalitiya roja yekê amade dikin. Ew bi vî awayî navdengê xwe wek yek ji baştirîn têştxanên Emerîkî diparêzin. Ez bawer dikim beherat beşa giringiyê xwarinê ye. Ev ê ya ku ez bêtir ji her tiştê hez dikim. Ez ji birincê hez dikim, birinca zer jî. I love the food, I love the seasoning. Ez ji van xwarina hez dikim. Ez gelekê hejbiharatê wan dikim. Ew xwarinên Brazîlî li bîra min têdin. Xwedî Edêsayê dibêje destkeftek diyê xwaringeha wî weka yek ji baştirîn têştxanên Amerîka nasandina civak û keltûrê Kurdan e bi gelên dî. Kurdên Nashvillê jî bajareka Kurd dixwazin mêjnê Kurdistana piçûk dema bêriya xwarina welat dikin û rû dikin Edêsayê. Mehmed Elkan tim minêkarê qenciya wan e. Li Bêdrê piştgiriya goherî mezin Kurdê me dan wextê ku nû me vekir govaya restorantek Kurda vebû heyde em herînê de. Ji serê pêşî de piştgirî dan me hatin hiştin gu em karibin xwe bizîvirin. Ji wî alî pir alîkar bûn, Xwedê ji we razî be. Mehmed Elkan dibêje bi xêra vê kardariyê wankarî bû xortên Kurdan nas bikin û Komeleya Revenda Kurdên Amerîka damezrînin. Ewsazî çalakiyên civakî, çand û huner û werziş û waneyên ziman û dîroka Kurdan li Nashville û bajarên dîyên Amerîka pêk tînin. Dexilê şemo, dengê Amerîka, Nashville.